Ez navê min Mehmûd e. Navê bavê min Hecî Mihemed e. Mihemed. Paşnavê min Osê ye. Mehmûd Mihemed Osê. Ez li bajarê Dirbêsiyê çêbûme. Di nasnama min de di 1969 de berê wa bû yanî kesî nizanîbû û Pêşiyê me nizanîbû. Nezaniya wan şaştî dikirin di wexta me nifûsê de qeyd dikirin. Lê li gor apê min ê mezin dibêje divê wexta ku ez zewicîm daweta me di sê salî bû. Yanî li gor apê min dibêje 1967. 67, 66 elwan dorayê e. Ez li Dirbêsiyê dayik bûme. Navê bavê min Mihemed e, Hecî Mihemed, navê diya min Fatma e, Fatma Siltan e. Em heşt bira ne, xwehê me tune ne, xwehê me tune ne ji kokê de. Yanî li gor dayika min digot, got çêbû yek di do û mirine navê wê, li gor ji min dibêje navê Fedîla bû. Birayê min ji yek di do ew jî rehmet bûne, ew jî mirine. Em li Dirbêsiyê çêbûne, zaroktiya xwe min li Dirbêsiyê derbas kiriye. Xwendina xwe li Dirbêsiyê. Jiyanek besît me derbas dikir. Hevalê me em wexta ku em ji dibistanê vedigeriyan me çawa dikir? Qedrê xwendinê wa gelekî tune bû yanî ne wek ana zaroktiyê, zarokê ana hema tên dê û bavê wan nahêlin derkevin û pişkî wan wan di malê de esê dikin wan gelekî miqate ne. Ê me bi hukmê dayik û bavê me nezan bûn yanî nexwenda bûn gelekî guh nedidanê yanî wa ji nezaniya wan yanî. Me ew defterê xwe Pirtokê xwe davêtin em diçûn lîskê. Em çûn me dilîst. Gelek lîstik li cem me hebûn. Em çûn carna jê em bi hecê dilîstin. Carna jê em diçûn nav wê çaxê bistan hebûn. Em çûn bi zaroktiyê em çûn tiştekî wilo li cem me hebû diziya bistana. Em diçûn ecûr didizîn. Em diçûn yanî pirsgirêkê me di destpêka jiyana me di zaroktiya me de hebûn. Tune bû wek ana enternet tune bû çî bajar jî biçûk bûn gundîtî hebû nezanî hebû piçekî paşketin texelif hebû wê çaxê. Tev li vê jî jiyan besît bû û xweş bû. Ez bi xwe jiyana wê çaxê ez gelekî xweştir dibînim ji ana. Yani ana rast pêşketin çêbû teknolojiya çêbûyî û her tişt mitewefir e li cem me. Em ketine Asrekî teknolojiya lê di nerîna min de wê çaxê xweştir bû ji anha. Hevalê min li gor tê bîra min ez giş nayêm bîra min. Hevalê min Eşref hebû, Şêx Mûs hebû, Reşîd hebû, Hemed Baqî hebû, Ebdirizaq hebû. Hevalê min anha bêtirî wan avanê êg min gotin Yasir hebû destpêka em biçûk bûn Yasir mala wan çû Şamê çû Şamê wê çaxê ez gelekî li dû wî hevalê xwe giriyam û çima wê mala xwe bibin Şamê û wê me tenê bihêlin ez gelekî giriyam ja ê mezina wan jî dê bavê bavê wan wî jî û dayik û bavê min jî ji min digotin çend rojekî de em ê te bibin. Me em zarok bûn me bawer dikir yanî. Ewan digo van ev gotin ji me re digotin ji bo xatirê em bisekinin yani em du wan xwe erdê nedin me dixwe em digirê me xwe erdê dida. Hevalê min bêtirî wan anha çûne ji derve. Yanî bêtirî wan ana li Elmanya jiyana xwe derbas dikin. Têkiliyên me bi hev re hene. Em bi hev re yanî telefon hene û hinek ji wan jî tu bawer bike ez bên belkî wan em ji bîr kirine. Nizanim ketine jiyanek xweştir, nizanim çi sebeb e nizanim. Min bi xwe çend cara ji wan li wan pirsî lê wan nepirsî min jî nema dadû. Min jî nema wan gelkî guh dayê. Ev jiyana me bi vî rengî bû, jiyanek besît bû. Yanî tiştê kêfxweşiya me di zaroktiya me de çawa bû, dema ku cejn dihatin, cejn dihatin bi me gelekî xweş bû. Ez anha ez wî tiştî di zaroka de nabînim, nizanim. Heger hinek zarok jê wa kêf dikin jî bes ne wek rengê wê çaxê. Yanî me yeqîn nedikir, me bawer nedikir cejn bê, cejna a qurbanê jî û cejna a rojiyê jî. Yanî me digot îdiya biçûk û îdiya mezin. Givê em gelekî kêfxweş dibûn me yanî berê ev kîş tune bûn, kîsê naylon me ji xwe re peyda dikir, me dixist bin doşekê xwe û ev cilê xwe jî qemîs û pantolon me dixist bin me digot bera qe bibe wek kewî em ser re me xew dikir. Yanî wê çaxê heya dibû sibe şeveqê em radibûn diçûn ser mezela, li ser mezela milet dihatin her yek dihat ser miriyê xwe û şekir dianîn. Em gelekî ew wê çaxê hîn di bala min de yê tiştekî gelekî xweş bû. Gelekî xweş bû. Ana carna jî em dirin ser mezela, em dirin ser miriyê xwe ew dem di bîra me tê, em gelekî zaroktiya me di bîra me tê gelekî xweş bû. Ez dibêm belkî zarok gelek jê anha dikevin wê ew kêfxweşiya ku wê çaxê em diketênê. Tiştekî pir xweş bû. Yanî ez nikarim hingî xweş bû ez nikarim wesif bikim yanî pir tiştekî e. Cana jê ja em zaroka hingî şekir dan hev, şekirê hev direvandin. Kîsê kîs wa di destê kî de kîsê şekir direvand û diçû. Ew zarokê hanê mehrûm dibû. Ez anha piştî em mezin bûn em tê difikirin ya me çawa ev zarok ev kar dikirin, hevalê me vî karê hanê dikirin, ev zarokê hanê gune bû yanî çima wa ev tiştê hanê ew mehrûm kir. Em wan sê çarojê ê cejnê kija cejn baya em pê gelekî kêfxweş dibûn. Pir em kêfxweş dibûn. Yanî me nîvro em dayika me xwarinek xweş me re çêdikir. Em tev de vedihewiyan yanî. Tu bawer bike me gelekî hevdû nedît ilim roja cejnê em tev de digo nîro hûn ê hazir bibin firavînê, firavîn me çêkiriye hûn ê tev de hazir bibin û wa li dewra sifrê dayik û bavê me jî rehma Xwedê li miriyê we bijî li wan be em diciviyan yanî te'ma jiyanê wê çaxê pir xweş bû ez nikarim yanî Heqê wê wê çaxê heqê wê bidê min wesfekî xweşik bidê wê pir xweş bû. Jiyana me bi vî rengî bû. Zarokê ana ez bawer nakim wê ew te'ma a jiyanê wê çaxê em tê derbas dibûn. Vê belkî zarokê ana belkî na ew ê te'mê nabînin yanî tiştekî pir xweş bû li cem me. Piştî em gihan em bûn xort. Me xwend, em çûn dibistanê. Di hundirê dibistanê de berê çawa bû wê wê çaxê wek hişyarekê hezkirina welatparêziyê hebû. Ne weke anha bû. Ez ana bala xwe dêmê ev xortê ana tev li tişta nabin, ne li ser bala wan e, nizanim wa guh nadêne van mesela. Yanî tu bawer bike berê civata me Xort mortê hevalê me ji gunda dihatin li gunda li bajara xanî kirê dikin ew xwendevanê li cem me diman. Em telîlê me şevbihêrkê me li cem wan bû her tim munaqeşatê siyasî bûn danûstinê siyasî bû hingî em germ bûn hingî me hezkirina welat û hezkirina hizbîtiyê û hezkirina bi vî rengî nîqaş bû. Yanî tev dê xortê me tu bawer bike wê çaxê serê sedî bêhtirî not û niha bibûn hizbî û tev li karê siyasî bibûn. Anha firqiya anha wê çaxê pir e. Xortê me ana wa rast e cana hinek bûne şervan, hinek bûne esker ne ji bo kêmanî em bînin ser wan lê wê çaxê wa bû. Xortaniya me bi vî rengî bû. Xwendina me jî me li Dirbêşiyê me tev di derbas kir. Bi hukmê me hingî hezkirina me ji xebata me re û ji welatparêziya me re wa gelekî xwendin bi me neşêrîn bû. Wan xwendin me neşêrîbû. A din sebebek sereke hebû em ecnebî bûn. Digot hûn bixwînin hûn nabin tiştek. Û gelekê berî me wan ê ecnebî bê nasname bûn yanî. Ew her kes zane di 62 da de nasnameyê me dewleta Sûrî wê çaxê Be'siya ji me kişandin. Em bûn ecnebî bê nasname. Xwendin ne gelekî şêrîn bû û xwendin jî ne gel ana xwendin ana xortê ana bêtirî guh didin xwendinê û li dû xwendinê dirin û tevdê wan xwendevan derketin bi hukmê dê û bavê wan bêtir wan dişecihînin li ser xwendinê. Em bûn hizbî û me karê siyasî kir, me dest bi avakirina komê Newrozê kir, komê muzîkê kir. Bêtirê hevalê me malê Kurda di wê çaxê dest bi hunerê kirin. Tu bawer bike kîjan malê Kurda tu diçûyê te tembûrek lê didî. Heger ne tembûrvan baya jî û ne li tembûrê jî dixist, tembûr li cem wan hebû. Ji ber wê çaxê gelek ana bûne hunermend wê çaxê dest bi vê hunerê kirin. Tesîra rola wê çaxê li wan hat anha hunermend in, hunermendî mezin in. Yek ji hevalê me Fewazê Çetelê hunermend bû di wê çaxê de ana hunermendekî bi nav û deng e, xuya ye. Bêhtirî amûrekê lê dixe û hunermendekî pir hêja ye. Hisênê Zêdiyê hevalekî me bû, ew jî hunermendekî hêja ye, dengxweş e. Ew wê çaxê dest pê kir û wela êdin nayê nema tên bîra me, bi rastî pir bûn. Jiyana me xortanî vî derbas bû. Me dest bi komê Newrozê kir. Di komê Newrozê de jî taban girtin jî çêdibû. Istixbaratê dewletê astengkî ji me re çêdikirin. Em gelek cara direviyan. Ema ez bi xwe carekê ji ber wan reviyam. Xwe çar sala min da alî hingî astengî ji me re çêdikirin. Ez ji ber wan çûm reviyam Libnanê. Min got hema belkî hemke li ser me hebkî sivik bikin. Mabû yanî jiyana me bi vî rengî bû. Jiyana me yê xortaniyê ava bû. Em ne ana min got min di gotina xwe digot min got em ecnebî bûn, bê nasname bûn. Em neçûn eskeriyê jî. Em neçûn eskeriyê. Ê ecnebî bû, ê bê nasname bû eskerî nedikirin. Ew jî Bi siyaseta hikûmetê bû te'da te'del me kirin wê çaxê. Me dixwest bi rastî yanî me de'w dikir û em me çalakî jî çêdikirin. Me dixwest em bibin xwedî nasname, em bibin muwatinê Sûrî, nasname me hebe, em heya eskeriyê jî em herin eskeriya xwe bikin û bi erkê xwe rabin. Ji ber veya rola wê li ser me hebû tesîrek pir mezin hebû li ser gelek xortê me gi di xwendina xwe de feşilîn û nehiştin xwendina xwe temam bikin. Eveya yeka sereke bû gi te'del me kir. Gundê me ji xwe navê gundê me li serxet li bakur gundê me navê Eqrasê. Xincikayî û Aqrasê. Gundê Kalkê min ez bi xwe çûmê min xwest bo hesret ji min re ez herim gundê Kalkê xwe bivînim. Ez çûm gundê Kalkê xwe dît. Ez çûm ew xaniyê Kalkê min jê bar kiriye hîn hebû yanî hîn pêmayî wî hebû. Ez çûm min gund dît. Ji xwe malbata me, eşîra me, gundê me tê naskirin bi dimsê. Bi dimsa xwe teyî aqresî ana tu li bakur tu li ku derê ji bêjî tu bi dims û bê xwediyê dimsê ne aqresî. Stranek jî stranek hunermendekî me heye li bakur Emîne Erbanî navdar e her kes wî nas dike. Got gelekî ser me strayê dibêje dims firoşin aqresî û xeynî wî jî gotine. Yanî carna ez wexta eger çûm wê derê Cana em dimeşiyan ez û pismamê xwe li wê derê dimeşiyan li wan bajarê wê de li Qiziltepe li Mêrdînê heta henek dikirin digoha xwe diyê dimsê. Yanî bi vî rengî malbata me li wê derê eşîra me naskirî, gundê me naskirî bi vî rengî. Li wê çaxê wexta dema kalkê me bar kir hat Dirbêsiyê wê çaxê sînor tune bû. Karkê me ji wê çaxê zor û û zilma a Osmaniya re viya. Kalkê me bavî hat kuştin. Bavî hat kuştin, Esmanî ew kuşt. Ji destpêkê de Esmanî yanî ev zilma wan ji destpêkê de li me heye û me derîba wê me qelenê wê danî me bi xwe wek malbat me daniye. Kalkê kalkê me hatî kuştin û kalkê bavê me hatî kuştin Esmanî ew kuştiye. Wê çaxê bar kirin kalkê min bû û bavê min bû etika min mezin bû ez xweşik nayê bîra min li gor ji min gotine hatin binya hatin li Dirbêsiyê bi jî bûn sînor tune bû vekirî bû vê dawiye sînor bû di Saykisbîko de dewleta sînor çêkir û û bû serxet û binxet wê çaxê û em Man li bin xetê û mirovê meydanê man li ser xetê. Îja bû ser xet û bin xet. A bi vî rengî a û ja me jiyana xwe ê me me li vê derê derbas derbas kir. Û em ecnebî bûn jî yanî hikûmetê em kirin ecnebî bi siyasetek di di 62 de nasnameyê me ji me stendin ji bo xatirê ku Kurd xortê Kurdan nexwînin. Xortê Kurda nexwenda bin û paşketî bin û û herêmê Kurdî jî nikarîbin xweşik welatê xwe ava bikin. Penaberî jî hebû, rast e ana penaberî jî ana jî heyî wê çaxê jî hebû. Xelkê me direviyan bajara, xelkê me direviyan Şama, direviyan Heleba, direviyan li cem xelkê kar ba kar dikirin. Jiyana me giş bi vî rengî derbas bû û ev bû yanî. Daweta me me 25 salê ve dawet kir ez ê vê tu tê bîra min. Yanî beriya ez bizewicim û hevjîna xwe bînim yanî tu bawer bike beriya wê sê çar sala bi kêfa me jêr dihat û berdewam kir yanî berî em dawetê bikin. Kêfa min jêr hat berî her tiştî xwendevan bû. Keçek wa jêhatî bû, ji malek vekirî bû, malek baş bû, malek hêja bû. Yanî wek dibêjin gotinekê helbestek dibêje ji koma keça min tu neqandî. Veya yanî bi rastî jî dema beriya zewaca me kêfa min ev sedemê ku kêfa min jê dihat xwendevan bû yek. Hêja bû. Gelek tiştê me nêzîkî hebûn. Tiştê me nêzîkî hebûn. Fehmkirinek hebû, danûstendina me bi hev re hebû. Em dê çawa bêjim ji te re em di bîakê de rabûbûn. Adatê me, teqalîdê me, her tiştê me wek hev bû. Bi hukmê em nêzîkî hebûn. Em em ji taxekê bûn. Em ji Herakê bûn, em cîran bûn jî yanî gelek tiştê me wek hev bûn yanî me baş hevdû nas dikir. Ez Razî me, navê me Razî ye, qîza keça Hec Mehmûdê Xelê me, diya min Xezalê ye. El Dirbêsiyê bi dayik bûme. Ez û mamoste Mehmûd bavê Firyad em cîran in, em taxekê de mezin bûne. Destpêka kêfa min û wî ji hev re hat, daweta birayî wî bû. Em çûn daweta birayî wî, ew wê çaxê min nizanîbû, ew ê çavê xwe bera min dabû, min nizanîbû. Erê bi Xwedê kêfa me wilo ji hev re hat, ma piştî wê li tembûrê dixist. Ez însanek min pir ji kêfê hez dikir, min ji tembûrê hez dikir. Xaniyê me wan, pişta xaniyê me û mala bavê min û bala bavê wî li hev bû. Carna li ser serê xanî êvarî havînî li tembûrê dixist, dengê tembûra wî dihat min. Gelkî kêfa min dihat, min hez dikir û mala bavê wî jî malek vekirî bû wek mala bavê min. Keçê wan tune bû, xort bûn. Gelek adat û teqalîdê wan wek ê me bû. Em di harakê di xwedî bûbûn, em hev re mezin bûn. Bi xwedê kêfa min wilo jêr hat. Û kêfa rehmetiyê bavê min pir jêr dihat. Digot mamosta însanekî jêhatî ye, zana ye, hêja ye. Û wilo çêbû û hat min xwest û nesîb çêbû û bi Xwedê ez gelkî kêfxweş bûm û ez ne poşman bûm û heyata me pir xweş derbas bû. Em bi hev re em derdiketin, wextê ku em bi hev re derdiketin şahî kê, kêf kê. Cîranê me ji me re digotin ma Mem û Zînê bi hev re derketin. Yanî û elhemdûlillah ev 33 sal me bi hev re derbas kir emrê me bê xîlaf, bê tişt, tim bi kêf û bi xweşî û û heta deqa ana jî em ji hev hez dikin û. Dema kêfa me ji hev re hat, ji xwe re wek ja diya Firyad hevjîna min kerem kir, Me adetê me tiştî me camêr nîşandin cem wan me got em dixwazin mervantiya we em li vê derê li cem me em dê mervantiya we yan yek wexta yekê bixwaze kêfa wan ji hev tê bê mervantî. Mervantî tê fehmkirin yanî di civaka me de. Em xwest bi rastî jî ew rehmetiyê bavê wê apê min rehmetî Hecî Hec Mehmûd kêfa wî baş pir ji me dihat. Ji min hez dikir, dixwest keça xwe bide min. Wê bêtir hêla min girt yanî milê min girt û nisîb çêbû yanî. Û me dawet kir û jiyana me berdewam kir yanî. Heya niha jî wek diya Firyad Kerem kir Jiyana me jî rokê tenê jî ti pirsgirêk di nav me de çê nebûye yanî mal bê şer û bê qerebalxî tune yê lê ew pirsgirêkê mezin çê nebûne li cem me yanî va cîran û derdor tev dizanin ebeden yanî tiştekî wek çê nebûye. Roja ku qal hat qal bû tedî adat û teqalîdê me kurda em Ne eno em bêjin em îro qîzê xwe difiroşin, bes me digot keça filan huqa neqdê wê ye. Serê me wa pê çi Xwedê neqed wê çaxê di beriya 33 sala de neqdê me wê çaxê 275 hezarê Sûrî bû. Yanî pir bû. Pir bû. Ê qebûl kirin yanî ji ber hezkirinek hebû malbatê jî min dixwest. Û bi Xwedê piştî wê wextê neqed îca şêranî heye. Adatê me Em şêraniyê çêdikin. Me şêranî çêkir, pir zêr gelek bi min vebûn, ev em hevdên gulîsk, guhar, zencîr û kêfek kêfek gelkî xweş wê çaxê ji me re çêbû, dîsa hunermend pir hatibûn û şêran piştî şêraniyê dawet çêbû. Daweta me gelkî bi navdar bû bajarê Dirbêsiyê de daweta me bi nav û deng bû wek dibêje. Hunermend pir hatibûn. Yeka cara yekê Mihemed Hiso ewel dawet hat Dirbêsiyê dawet da min bû. Ew ji wê çaxê û Mehmûd Ezîz hunermend û pir hunermend pir hatibûn û dawetek pir bi nav û deng bû. Beriya berê adatê me berê ça bûn wexta ku te beriya te dawetê bike şêranî hebû. Şêranê jî tu bawer bike wek rengê dawetê bû. Şêranê bi cîhaz û hunermend dihatin û dîlan û govend wek wek dawetê belkî wan de berfireh bû. Yanî bêtir ê nêzîk dihatin şêraniyê. Heger ana hûn bipirsin û hûn zanîn jî adatê me ana nemane be ew çê berê e. Yanî ana dawetê û şêraniyê giştî dikin yek û li mala jî çênakin. Berê li ber derya bû. Daweta me jî li sahê saha me hebû Ana em ê bên li ser ve ya. Saha me hebû jê digotin saha Mala Hecî Osê gelek dawet lê çêbûn wek salê bû ebeden ana hîn ew sahe nêviyê mayê hatî lêkirin hinek nehatî lêkirin ew sahîn mayê e. Li wê derê me daweta xwe berdewam kir e. Ev ev sûretê roja şêraniya me bû. Ev sûret ê şêraniyê bû. Piştre Kanî. Piştre ev ê daweta me bû. Em berê em xweşik bûn bes ana em xitiyar bûn. Ev yeke jê bû. Ev bû û pir xweş bû yanî daweta me piştî wê me heyatek bi hev re derbas kir heyatek xweş bes çawa rast feqîrî bû ewelî destpêkê me re nixwe diesisîne tinebûn bû. Heta ku zarokê me çêbû. Yekê ê kurê min î ê ku mezin ê Firyad çêbû di daweta me di 1994 a de bû. 1995 Firyad çêbû. Ewel hefîd bû wek godo. Em gelkî pê kêfxweş bûn û û me wî rakir ser edebekê, ser zanebûne, hezkirina welat. Berî her tiştî hezkirina welat me xist dilî wî, hezkirina malbatê. Pir bi edeb bû, baqil bû. Piştre Dilyar çêbû 1997 Dilyar çêbû sal û du meh di neqeba Firyad û Dilyar de bû. Ê wek cotka bi hev re xwedî bûn. Bi hev re rabûn û piştre Dilyar ana mamoste Dilyar helbestvan e marûf e yanî mezin bû elhemdûlillah. Di piştre Rojdar çêbû li ba min kurê min î sisiya di 2002 de. Ew jî piştî sê sala ji emrê wî keça me axir em bêjin a axir el enqûd em dibêjin a dawî ye Ruhan e di 2005 de û bi xwedê Îngilîzî xwendî. Û anha îngilîzî ew mamosteyê zimanê îngilîzî pê re ye. Çar zarokê me hene sê lawik û keçek û û bes îcar ka Berê çawa bû mamoste extiyarê me nedihiştin yanî ew gelekî mere wa bimîne bi dergîşî. Yanî digo pir pir heftak. Heftak em qebûl nakin zêdeyê wê divê hûn dawetê bikin. Ewa bû. Yani tu bawer bike şêraniya me sêşemê bû, dawet jî sêşema piştî wê me me çêkir. Me çêkir. Yani dewam nekir ka ev adat li cem me hebûn. Wek anha dimînin, bi sala dimînin, bi bi sê sal, du sal bêtir gelekî dirêj dikin. Û piştre wexta ku me me dawet çêkir, daweta me jî bi rastî dawetek me dawetek pir mezin berfireh me çêkir. Hunermendî li ser herêma Cezîrê, li ser mistewa Cezîrê tu bawer bike ji her bajarî hatibûn. Yek jê mamoste mezin, hunermendê mezin Mehmûd Ezîz Şakir Wayê ev daweta min e. Rehmetiyê Rehmetiyê Remedan Nicim Omerî Rehmetiyê Remedan ana rehmet kiriye ew jî hunermendekî bi nav û deng bû. Ew jî hatibû. Anha ê saxin Beşîr bavê Ristem Silavê min gelek ji wan re hene. Hesen bavê Ehmed, Hisên, Hisên Salih hatibû. Mûsa û Sebrî ji Til Temir bûn, ew jî hatibûn. Silavê min jî gelek li wan hene. Belkî ana ji dervê welatin li Ewropa jiyana xwe derbas dikin. Çixwe ê Eliyê Elî Sofî bû. Ew pismamê min bû. Ew cîhazê wî bû, xiradî bû, tembûra wî gişî ewan hat tedî bela ji me re hat yanî pismamê bû bû. Ewî firqa xwe anî navê koma wî çaxê koma nihawend bû wê dawet li dar xist. Hemed Hiso bû Ronîcan tê vê dawî hat naskirin bi navê Ronîcan ew hatibû. Behcet Elî bû, Hemed Şerîf bû. Êk tên bîra min heger êk neyên bîra min jî ez ez lêborînê ji wan dixwazim belkî di vê de neyên bîra min. Lê gelek hunermend hatibûn silavê min êk êk sax gelek silavê min li wan hene û ê çûn rehmet kirine jî rehma Xwedê li wan be. Eyol. Dawet mezin bû me berfireh kir gelek şexsiyat hatibûn. Ev yanî sûretê dawetê ev ê hunermend ev ez û hevalê me Mehmûd Ezîz Şakir û hevalê me ev bavê Mervan Eşref Elmele ew jî hatibû. Nizanim ka hinek sûret nexuyane me neanîne. Hevalekî me din hebû ana ew jî jiyana xwe li Holanda derbas dike, ew jî hunermend e, şiwêkar e, bi nav û deng e, Erşefînê Mîkaîl ana jiyana xwe li wir derbas dike û bi nav û deng e, gelek li vê derê gelek me'redî resm li vê derê çêkirin, pêşingeh li vir çêkirin. Vê dawiyê çû Holanda, çû Ewropa ana jiyana xwe li wir derbas dike. Li vir hevalên me hebûn ew jî Helbestvan û nivîskar Xemgînê Remo, Dektor Dektor Zekî, ew jî birayê rehmetiyê hunermend Ramadan Necim Omerî, ew jî birayê wî biçûk e, ew jî hazir bûbûn. Gelek hazir bû. Bi hukmê ana 32 sal bêtir çêbûyî nema nema xweşik tê bîra min. Eger em tiştekî ji bîr bikin ez lêborînê ji wan hevala ji wan kesan dixwazim. Bi hukmê me karê em tev li karê siyasî bûn, tev karê partîtiyê bûn. Elaqatê me têkiliyê me baş fira bûn. Ji dervî bajarê me têkiliyê me hebûn. Her wekî rehmetî Mihemed Cemîlê Seyda eveya xarîta Kurdistanê wê çaxê çêkir û di firehengê kurdî erebî di firehengê mezin in bi rastî nivîskarek û welatparêzekî pir hêja bû, kesayetek pir hêja bû. Elaqatê me bi Mamosta Saleh, Salihê Heydo, ji kevn de, ji salê 80 de em hevdû nas dikin. Ew timî ziyareta me dikir, me hevdû dî dihat cem me li Dirbêsiyê. Ev Mihemed Cemîlê Seyda ferhenga xwe anî li cem me li Dirbêsiyê. Xwest em me xwest em alîkariyekê pêr bikin. Berê ferheng bi dizî bû. Netîca hikûmetê te'del me dikir, îstixbaratê Sûrî te'del wan dikir, nedihiştin, derfet nedidan wan. Bi dizî me ew gerand. Em çûn cem gelek ev kesên dewlemend li bajarê Dirbêsiyê. Hineka xwest ew ferheng û hineka jî nexwest. Lê pere didan. Ê go ê go nexwest jî govara ferheng jî ji we re bidin hinkî dinê lê em ê alîkariyê bidin. Em ê alîkariyê bidin kêfa xwe anîn. Kêfa xwe anîn bi rastî me wê çaxê me ev alîkarî karîbû pêr bikiraya. Ew jî jiyana xwe bi feqîrtî derbas kir. Wekî di jî elaqatê me têkilî me baş hebûn yanî bi hunermenda ana ev hunermend dixwazin wê jî ji bîr bikim belkî me ji bîr nekim yanî di bîra xwe dibînim. Gulîstan Sobarî, xwe xweha Remedan Nicim Omerî hunermendek me yî mezin e hêja yê silavê me jêr hene ew ana jiyana xwe li Ewropa derbas dike. E. Wê çaxê di Newroza de ev sûret ev me di Newrozê dikişandiyê ev wêne. Nema zanim kije di Newroza 89 yê. Ev Newroza 89 yê me em bi hev re daketin Ev wêne me kişandiye, me Newroz çêdikirin û bi vî rengî me jiyana xwe derbas dikir û her kesê hinek hebûn, ev pîrek me hebû. Ev pîr metka xweha bavê wê a Metka Remedan Nicim Omerî û metka a Gulîstan Sobariyê ev e. Ji min re gotin ez berpirsyarê komê bûm, gova pîrê vayê rabû min çû destê wê girt, ev pîrê wek qamûsekê bû, wek ferhengekê bû, berfireh bû, behra filklorê kurdî bû. Behra filklor, te çi strana filklorî jê bixwesta ya pîrê digot ji me re. Navê min ji bîra kirî, heger tê bîra te navê nema tê bîra min. Walla navê bibûrim navê ji bîra kirî. Pîrê me wê derxist li ser megrafonê û stranê xwe gotin di Newrozê de. Vê dawiyê gelek gelek hunermendê me fêde jê kirin. Heya niha stranê êg pîrê dani wan û zarokê wê jî stranê gotin her wekî Şikrî Sobarî, Gulîstan, Remedan û hinek hunermendê ji bajarê Dirbêsiyê stranê digotin. Ji xwe de jiyana me li Dirbêsiyê jiyanek civakî bû. Bi rastî miletê Dirbêsiyê civakî gelekî bi hev girêdayî ne. Yanî ana wexta tu bê Dirbêsiyê, bajarê Dirbêsiyê tu bawer bike tu kesî xerîb tê nabînî. Yanî hemû mirovê hev in. Çi dirya jina re be, çi dirya eşîrtiyê re be, çi mervantî be. Heya hevaltiya me li Dirbêsiyê hevaltiyek gelekî şêrîn e û gelekî bi hev girêdayî ye. Di wir de. Milet hingî bi hev girêdayê, hezkirina milet pir heye ji hev re. Heya niha tiştê herî baş li Dirbêsiyê ev tişt heye. Dirbêsiyê ev tişt heye. Tu di Dirbêsiyê heger dûr bi ji van dora, heger azayak be, heger munasebak be, heger çi şahiyek be, milet bi hev girêdayê. Di gelek jara tu her binê azayakê konekî tu nizani ev konê hanê kî xwedî yê û kî nexwedî yê. Ji ber çi tev di bi hev girêdayîn. Ev civakî bi hev girêdayîn e, hezkirin heye, netîceya wê tu nizani kî xwediyê kon. Ev e tiştekî wilo li Dirbêsê peyda dibe û hîn heye hîn berdewam e. Li Newroza jî di wexta dema dibû Newroz destpêkê hema salê 80 dikarim ji te re bêjim Newroza dest pê kir. Salê 80 di Milet gelekî neçû Newrozê. Em xwe malbata me em xwedî keymon bûn, xwedî qatra bûn. Carekê dida destpêkê me diçû qatra xwe keymonê xwe me disekinandin li ber gunda li ber mala me dadigirtin me milet dibir Newroza. Me digot bera miletê me her Newroza beşdarî Newrozê bibe ji bo miletê me ji Newroza xwe ji çanda xwe hez bike. Me ev karê hanê me dikir. Me milet dibir Newroza. Wê di wê demê de me dît ku em Newroza me bi hewcetî em komekê ava bikin. Me dest bi koma kir, avakirina koma. Me komê Newrozê çêkirin. Me komê Newrozê çêkirin, me xort û qîz tevlê kirinê. Bi rastî miletê me jî xortê me tevlê dibûnê wê çaxê. Rihekî ev rihê hanê peyda dibû li cem miletê me ku bên Newrozê û beşdarî komê bibin ji dîlana, ji şanoya, ji strana, ji tembûra. Tu bawer bike gelek diriya Newroza re, diriya koma re bûn hunermend. Bûn hunermend anha hunermendî navdar in jî. Destpêkê jî navê hinek hunermenda bîr anî. Ez karim ana navê hinek hunermendê hevalê xwe hinekî din bînim. Yek jê bi mer dewam kir heya dawiyê di koma xanê de, koma xanê de yek jê hevalê me Hemîdê Talayê, Mehmedê Talayê, Ebdirzaqê Berkevirê yê, Fewazê Çetelê yê, hevanê me Dilûcan e, ana li jiyana xwe li Başûr derbas dike. Hevanê din heger me ew ji bîr kirin bera bibûrînin, evana ê sereke ne. Navê komê Koma Xanê bû. Kom jî me nikarîbû di hundirê bajêr de me ew provê xwe, ew karê xwe dewam bikiraya. Em me em diçûn gunda. Em diçûn gunda me provê xwe mehekê dida em li gunda diman ji gundekî em diçûn gundekî û û alê gund jî bi rastî hevalê me jî texsîr nedikirin yanî ji xwarina van endama ji raketina wan razana wan pir xizmet dikirin û me dewam dikir karê xwe li wê derê heya em digaştin Newrozê di Newroza jî piştî carna me Newroz xelas dikir em dihatin vedigeriyan malê xwe bi rê de Emnê Sûrî em dadixistin. Em dadixistin, em dixistin hepsa. Û Newroza me bi vî rengî derbas bû. Karê siyasî û karê Newrozê, karê hunerî me bi hev re dimeşand, me bi rê dibir. Jixwe ez min got jî ez destpêka min jî ez di 82 de ez tev li karê siyasî tev li Partiya Çep bûm. Baweriyên pê hat. Bi hukmê Partiya Çep ez wek şawa tebeqî difikirîm. Ez kurê kurê karkira bûm. Tebeqa jêrîn bûm. Ez tev li vê partiyê bûm. Baweriyê min bûn. Baweriyê min bûn. Min dewam kir û me kar kir. Me naşat dikir di hundirê bajarê Dirbêsiyê de. Me karnî baş li ser mistewa Dirbêsiyê me ava kir. Me ava kir. Hevalê me jî baş çêbûn. Û têkiliyê me bi bi tevgerê re, bi partiya re, bi bi civakê re baş hebûn. Me karekî baş dikir yanî di hundirê bajarê Dirbêsiyê de û ez mara ez mam di hundirê partiya çep de min karê xwe berdewam kir heyanî 2014 de. Neşatî xwe. 2014 de destpêka şoreşa Sûrî de hinek pirsgirêkên Ji mir derketin pirsgirêknî tenzîmî, rêxistinî. Min nema karîbû berdewam bikiraya. Me karê xwe sekinand ji Partiya Çep, nema karî berdewam bikiraya. Lê wexta ku me dev ji Partiya Çep berda ne ku bê mana ku no me dev ji karê siyasî û dev ji karê civakî û karê ê hunerî berda. Ez berdewam bûm heya roja îro. Me ez bawer bike ez heşt sala li malê rûniştim. Heya ne ez piştî wê piştî heşt sala ez 2020 ez tev li Partiya Demokratî Kurdî Sûrî Mamoste Cemalê Şêxbaqî me bi wan re kar kir û ez heya niha berdewam im. Aniha ez bi vê partiyê re kar dikim û karê me yê siyasî berdewam e. Elbette elbette me kom ava kir, dixwazim li vê li ser komê bisekinim. Koma me koma xanê bû. 120 endam me di nav de kar dikirin û û me tevlê dikirin. Ez berpirsyarê komê bûm, min kom çê dikir. Ya di gelek cara heger ez ne hazir bama kom çê nedibû û û me pêşkê pêşkêş dikir ya pêşkêşvan bûm yanî min mayk digirt me di pêşiya milet me helbest gotin, me xel dianîn, me qîz dianîn, me xort dianîn û bi vî rengî me ev karê Me me dikir astengî ji ber çêbû, astengî wexta ku dema ji mir derdiketin ji ber astengiya min nema karîbû li vir jiyana xwe derbas kira ez çûm reviyam çûm Libnanê. Ez çûm Libnanê fetrak dirêj mam. Ez demek dirêj mam li wê derê me karê xwe li wê derê jî kir. Me li wê derê jî karê xwe kir. Li wê derê wexta ez vegeriyam me hinek pirtok bi xwe re anîn. Min hinek pirtok bi xwe re anîn. Û dema ez hatim vê derê min xwest ez dîsa karê xwe berdewam bikim, komê ava bikim, karê siyasî dest pê bikim. Lê dîsa astengî ji mir çêbû, dîsa ez hatim girtin tev kitêbê xwe. Ema ez li malê bûm, me dî carekê hikûmet hat, îstixbaratê Sûrî ew kitêb ma kitêbê me û pirtûkê me giş xistin dawiya pîkabekê û min avêt ser wan û ez çûm. Ez çûm min birin bi xwe re. Min birin bi xwe re, min birin bi xwe re ez ketim bin yanî min li min xistin jî, lê xistin jî hebû, xeber hebûn, gotinên nexweş hebûn, astengî eslûbê wan gelekî me nexweş bû. Yanî me zehmetî derbas dikir. Ew dema ku ez te dibêjim bi zehmetî me derbas dikir. Çalakiyê me jî berdewam bûn di 2002 de me dest bi çalakiya kir em çûn Şamê. Em diçûn Şamê li ber cara yekemîn em li ber ku derê Wezareta Karê Hundir ê Şamê. Bi navê bi navê Wefd Şebî em diçûn. Em nikarin bibêjin navê hikûmetê zanîbû em em siyasî ne em partî ne û me dest pê dikir. Hikûmetê dihat em ji hev bela dikirin. Cara piştî wê em çûn ber berleman. Cara piştî wê em çûn ber Qesr Edlî. Em çûn ber berleman em dihatin girtin. Em dihatin girtin hikûmetê êrîşî me dikir. Êrîşî me dikir carek dida tê bîra me destê hevalê me şikenandin ew kamîre ev kesê ka kamîrevan kamîrê wan şikenandin û bi vî rengî me karê xwe dikir em diçûn me berdewam dikir. Carekê em çûn tê bîra me cara dawiyê 2008. Em çûn ez ez û hevalê xwe ji vê derê çûn. Sekna me atisama me li ber berleman bû, berlemanê Sûrî. Em hin diçûn li Salihiyê em min pir hatibû, cêş pir hatibû, hikûmet pir hatibû, em girtin. Em girtin, em çûn birin avêtin wek fargona bûn. Fargona em xistin dawiya wan, em birin hepsa. Tê bîra min jimara me em 196 heb bûn. 196 heb em di wê re ji çaxê hatin girtin. Em hatin girtin em çûn hepsek nizanim ev navê vê hepsê min nebîjtibû. Navê wê digot min got ev min pirsî min got ev navê vê hepsê çi ye? Got navê wê Muxeyem el Wafdîn e. Û di wê derê de em man. Ji wir hinek kaxet maxet tiştî isbat li ser me çêkirin û em berdan. Em ji wir hatin berdan. Û em piştî wê dîsa em hatin me karê xwe berdewam kir. Karê me siyasî nesekiniye. Yanî emrê min bû nêzîkî ez hema nêzîk li şêst salî min kiriye. Ez li ser welatparêziya xwe ne poşman im. Heger dîsa anha ez bême dinyayê û ez ji ser û niv de ez vegerim xort, ez ê dîsa bi karê xwe, karê siyasî û karê welatparêzî rabim. Di wê çaxê de me karnî dikirin, bawer bike bi gelek xort hînî xwendina kurdî kirin. Û min bûm careke nizanî bixwendana me ew elima ni xwendinê, xwendina kurdî. Tiştê ez pê kêfxweş bûm û bêtir min zarokê xwe xwendin dan. Zarokê min wek min got çar zarokê min in. Feryad, Dilyar, Rojdar, Rohan. Feryad beşê aborî xwendiye, Dilyar biyolojiya xwendiye, li cem dewletê Lazqiyê jî xwendiye û li Zanîngeha Rojava jî xwendiye. Rojdar hasûb xwend, hendesa hasûb û Rohan jî edib îngilîzî xwendiye evana. Ez ne poşman im, ez ne poşman im ti carî. Yanî mirov dixwaze zarokê wî pêşkevin û zarok tiştekî ji zarokê xwe bike. Heger êk nexwaze zarokê xwe bike nikare zarokê xeynî xwe jî bike yanî veya ve tiştekî qaîdak am e di dinyayê de. Ez gelekî kêfxweş bûm zarokê min xwendevan û min zarokê xwe fêrî me ew hezkirina welatparêzî hezkirina miletê xwe min xistî dilê wan de. Heger ez sozê didim we ji miletê xwe, ez deh carê din jî bêm dinyayê ez ê vî karê xwe bikim. Ez dev ji karê xwe bernadim. Hêviya me ku tiştek ji welatê me, ji miletê me re me ava bikiraya, em ser biketana, hêviya me ev bû yanî. Yanî welat ji bo me her tişt e. Yanî wek yekî çar li mala xwe kar dike û ji mala xwe dişixule û dixwazim mala wî serkeftî be, mala wî pêş keve û mala wî xweş be, ez dixwazim welatê min jî bi vî rengî wek mala mala min. Mal mala mala biçûk e lê welat mala mezin e. Ez li cem min welatê min mala mezin e. Ez dixwazim welatê min ji welatê xelkê her welatî xweştir be. Li cem min hêviya me ev e. Û ez aniha karekî dikim, karê ez tê dikim ez dixwazim welatê min gelekî xweş be û ez dixwazim miletê me jî pir kêfxweş be bi welatê xwe û em bi hev re jiyana xwe jî bi vî rengî derbas bikin û xortê me ê ku derketine ji derve em bi hêvî ne banga min ji wan re karibê vegerin welatê me. Her kes ew welatê xwe ava dike, tu welatê xwe ava neke kes şer ava nake. Em ê welatê xwe ava bikin, em ê welatê xwe xweş bikin. Welatê me em pir ji welatê xwe hez dikin û em ê bimînin ji welatê xwe hez bikin. Ê me tiştê ku ji min gelekî ez jê hez dikim gireng şîreta min ji her kesî re bixwînin. Bixwînin. Xwendin ne bi xwendinê be em nikarin tiştekî ji welatê xwe bikin. Xwendin dihêle ku em bigihên merhela em qonaxekî mezin derbas bikin. Ez hêviya min, şîreta min ji xort û qîzê Kurda re bixwînin, bixwînin, bixwînin. Eger ana ez emrê min, temenê min vegere destpêka ez bibim refa a hefta û şeşa û heşta ez ê xwendina xwe berdewam bikim, ez ê pir kêfxweş bim. Ez ê gelekî xwe rawestim, biteebînim li ser xwendinê ji bo ez karîbim bixwînim, di rêya vê xwendinê re ez tiştekê ji miletê xwe re ji welatê xwe re bikim. Xwendin, xwendin, xwendin.